Amerîka jinên qaçaxiyên Latînî pir caran dibin qurbaniya bazirganiya mirovan. Bi spor dibêjin ji ber ku ev her tim xwe vedişêrin bo ku neyên dersînorkirin dibin qurbaniya çetayan. Hin caran em dibînin ku jin wekî xizmetkaran tên şoğulandin. Karsaz pasaportên wan digirên û nahêlin ku ew bi malbatên xwe re biaxivin. Piraniya qurbaniyên ku em dibînin Latînî ne. Haydi Alvarez, rêvebera xizmeta civatê ye li zanîngeha Marylandê ku alîkariya karkeran dike ku dibin qurbaniya bazirganiya mirovan. Carna ger mirov qaçax bin newêrin ji polîsa alîkarî bixwazin. Li gor raportên Wezareta Evlekariyê Netewî ya Amerîka, çeteyan ku bazirganiya mirovan dikin bi tenê di sala 2018 de 105 milyon dolaran qezençkirine. Di heman salî de 41,000 kes ji hêzên evlekarî alîkarî xwestiye. Li dema dêta ser zalaman gelek qurbaniyan dibînî dikarê avedankirinê û çandinê da. Li dema pitir jin dibine qurbanî dikarê navmal da û cihên mesajên neqanûnî û karên bazirganî. Joe Geronimo cigirê serokê Lekolînê di Wezareta Evlekariyê Netewê de dibêje mirovên ku bi qaçaxê li vir jiyan dikin pirtir dibin qurbaniya çeteyan. Ev ew delîve ye rêxistiyên bazirganiya bi mirovan bikartînin ji ber ku koçberên neqanûnî rêpirî polîsî dibin û ev xaleka lawaz e û careka dê dibine qurbanî. Li vilayeta Montgomery'a eyaleta Marylandê ku hejmara Latînî li vir zêde ye, qanûndaner dibêjin divê mijara qaçaxî û bazirganiya mirovan were gotûbêjkirin. Mirovan diqutin û tiryakê didin da ku bi zorî têkîla cinsî bikin an jî dijî xasteka wan bi mehan an jî hinda caran bi salan bixebitin. Wan gelek pêdivî bi desteka me heye û divê gel bizane da ku dadgeriyê û hikûmetê agadar bikin. Karbidest her wiha hişyarî didin li ser bikaranîna medyayê sosyal ev dibêjin piraniya çeteyan qurbaniyên xwe ji vir peyda dikin wan bi peydakirina karekî dixwapînin.